بن پێکاریên گروپên çekdarên ser bi Tirkiye li herêma Efrînê berdewam dibin û roj bi rojê bêhtir dibin. Di nûtirîn pêşhate de zanyariyên xwe cihî ji herêma Efrînê diyar dikin ku Desteya Tehrîr Şam 6 welatiyên sivîl ji gundên nahiyeya Şêrawa girtine û birine cihekî nediyar, navên wan jî hatine belgekirin. Ji bilî wan 6 kesan di çend rojên borî de ji vê meha tîrmehê keyseka xwekuştina jineka Kurd û kuştina jineka Ereb her wiha kuştina keçeka 17 salî li ser destê bavê wê li Efrînê çêbûn. هف هريمن تركيا باندكي هريمن آمن يعني منطقة الأمنية إيجي بيودبي هف وقصة بمبكرن بردوامن كشتنا كولميري كي العفرين مديد شوا لجند مراتي وبدهان بوي حالتي يعني دبي مهدا بيتري يازدكس يوطن قرطن رافاندن يك جوي كولميري تي كشتن زين هف تشتي دبيجن هريما آرامه هف هريما آرامه ام وك عفرين دا ما تشتي يعني كي ندي تشتي وقت نبين لهرو لبشتي داگر كريا عفرين بدهان بويارين دقاومن بن سجن شر سجن دجو مروفاتيه اج سازين بدولتي اج بقد خدكن لتركيا حتى نها بدستي هزن جقدار في بمبيكنا بردام Ji bilî wan keysan zanyariyên navenda belgekirina binpêkirinan li Bakurê Sûriyê diyar dikin ku ji destpêka vê meha tîrmehê ve çekdaran 12 welatiyên sivîl li Efrînê girtine. Ji destpêka sala 2022yan ve jî 382 kes li ser destên çekdaran hatine girtin, ji wan 13 zarok û 15 jin û 205 nexweş hene. Her li gorî wan zanyariyan ji destpêka êrîşa Tirkiye ve li ser herêma Efrînê 20 çileya 2018yan 8441 kes hatine girtin. Ji wê hejmarê nêzîka 6240 kes hatine berdan û çarenivîsa girtiyên mayî jî nediyar e. Bi gotina welatiyên Kurd li Efrînê hevdem li gel zêdebûna gefên Tirkiye derbarê egera encamdana operasyoneke leşkerî li dijî navçeyên Til Rifat û Minbic bin pêkariyên grûpên çekdar li Efrînê bêhtir dibin û rewş li wê derê jî her aloztir dibe.